Li stûdyoya Arkê me mêvandariya hunermendê navdar Seîd Gabarî kiriye ka em bibînin ew çi dibêje li ser vê rêkeftina ku çêbûyî li Duhokê. Mamoste Seîd tu bi xêr bî. Carê zor spas. Xwedê ji te razî be. Helebça delal. Carê zulmê li me neke. Hunermend bi xwe jî siyasetmedar e. Eger hunermend stranê siyasî û kurdayetî negotibana siyasetmedar ji mala xwe bi her hal me ji wan cida neke em bi xwe jî me siyasetmedar çêkirine. Belê. Carê silav û spasî bo we û bo dest û heval û hogirêt we ku we em ev firseta han da me. Belê. Cihê dilxweşiyê ye ku miletê me siyasetmedarên kurd heger pêngavek êkî tenazil bo êkî kirbi jî li nerîna kurda de mestir lê hatiye. Gaveka gelkî pîroz bû li aliyê dî ew usturêt ku dijminêt kurda û cî derdor û cîranêt me çêkiribûn kurd hêştibûn di di çarçova karekî muxaberatî û ew de ew nema. Diplomasiyeta wan xelka ku dixwest kurd hev negirin û kurd nebin yek ew jî şikest. Wekî ereba gotî derdorêt ku dixwestin kurd ji hev dûr ketin niha ketine texebutê de û ecêbê serê wan girtiye. Ew pêngav û pîlanê ku wan datanî ne wek wan derket. Silav û rêz ji bo hevgirtin û yekîtiya kurd û silav û rêzeka min î taybet ji Xaneqîn bigire heta bi Kobanê bo wan pêşmerge û wan ezîza ku îro di sîngê şera de ne. Silavek min î gelekî taybet ji YPG û YPJ ewan keçik û xortê di bi wan tiliyê di nazik maçî dikim ew yê ku li ser darê tevenga îro berberî dijminekî xedar sekinîne di baweriya min de Helebçe bû kilîta rizgarkirina Kurdistana Başûr. Koban û deşta Sirûcê û warê Hemê Mûsê û warê Şêr û Hûta wê bibe kilîta rizgarkirina Kurdistana Rojava. Ew dem bi ser çû êdî xelk karibe me perçe bike, xelk karibe me ji hev cida bike, xelk karibe bêje ev çep e, ev rast e. Ji bo ku ez cumla xwe yê tarî jî temam bikim ez ê rê bidim te. Spasiyeka herî mezin ji bo cenabê Serok Barzanî me berê zanîbû. Lê îro xelkekî ku nizanîbû pê hesiya ku fi'len malbata Kurda ye, malbava mezin e. Wexta malbat dê zarokê xwe û xwişk û birayê xwe li hev kom bike û destê wan bigihîn hevdu, bi rastî cihê spasiyê û hejî spasiyê bo cenabê Serok Barzanî û evî helwîstê wî camêrane ku karîbû bi sebra xwe li cebhê, li cihê nexweşiyê, li ber sirr û seqem û sermayê debar bike û evî miletî bi hev bigihîne. Belê. Belê mamoste Seîd yanî tu geşbînî bi vê rêkeftinê meseca te ji her du aliyan re çi ye? Meseca min ji her du aliyan re ew e geşbîn ez bi xwe geşbîn im. Çimku derfet hatiye êdî dijminê te nema nas dike ev çep e ev rast e. Ev KDP ye ev pkk ye ev filan e ev filan e. Dijminê te kurdan nas dike. Ji bo vê jî ez gelekî geşbîn im ku berpirsêt me siyasetmedarêt me gel her çende dereng jî bû. Gerek berî sê çar sala şiûr bi vê mesûliyetê hatiba kirin û pêlî berjewendiyê xwe kiribana û gotiban mes êdî şer hatiye ber derî. Belê. Yanî tu nema kare ne geşbîn be. Mesela cenabê Mela Mistefayê Nemir emir kirî yan Kurdistan yan neman. Belê. Êdî yan tu namîne yan tu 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 here mihacir be bi çolak heve yan tu divê di dîfaê ji gava tu dîfaê ji xwe bike û tu karê dîfaê bike destekî bi tenê çepka lê naxe. Û kurmanca gotiye destê tenê Şêrê Elî be deng jê nayê. Ez gelek geşbîn im û bawer kin, bawer kin, bawer kin qîyadatê Kurdî ev ê ku îro di vê rêkeftinê de ev kare kirine li ber çavê hemû milet û dayikê şehîda û xwişkên şehîda mezin bûne ne biçûk bûne. Ez gelek geşbîn im. Belê. Mamoste eger ev rêkeftin hat cîbecîkirin li ser erdê li Rojavayê Kurdistanê dê vegerê wê Rojava? Anha vê êvarê bêjin min veger ez ê vegerim. Mesela min ji min re Rojava, Rojhilat û Bakur û Başûr tune. Ez Kurdistanî me. Her çende ez sipatiyeka mezin bo Başûrê Kurdistanê dikim, ez bi sala di nav wa de mame, ez xwedan kirime, çavê xwe dane min. Lê rojekê ji roja ne wan gotiye û ne min ser xwe qebûl kiriye parçekî Kurdistanê li ku birîndar be ez hazir im herim. Yanî îşev bêjin min kerem ke, bawer kin ez hazir im herim. Me te li gelek bi beregên şer jî me dît mamoste, te çûyî li gel pêşmerge, te te stran bo wan digot. Belê wela ez çûm min ez ê vê îxbariyê li xwe bikim, li Facebookê jî belav bû, ez çûm min topek avêt DAIŞ'ê pişta Zumaruz hatim. Ji min re pêşmerge tiştekî pîroz e. Pêşmerge tiştekî pîroz e bes gelek xelkek hebû pîroziya wê, qudsiyeta wê pîroziyê nizanîbû heta vî şerê talî. Pêşmerge ez xwe ji min re şerefek mezin e sala 1981 di hejdê meha heşta de. Şerefa pêşmergetiyê dane min û heta niha ew şeref ser milê min e Rebbil Alemîn min li ser wê şerefê jî bikuje. Ez berekê cebha jî çûme wele min mixabin nekarîbû herim Celewla û Xaneqîn wan hinek diranê min bê serûber bûn heta min çêkirin. Lê nexwe Rebîe be, Zumar be, Guwêr be, Mexmûr be, pişta Kerkûkê Axiftina dawiyê bo Kurda tu çi dixwazî bêjî? Axiftina dawiyê ez bo Kurda tiştekî nabêjim. Ez bo siyasetmedara dibêjim. Berjewendiyê xwe deynin aliyekî, hizb û partiyê xwe deynin aliyekî. Şer hatiye ber derî. Roj roja namûsê we. Bila hûn di çavê miletê xwe de mezin bin û xwe biçûk nekin. Çavê we maç dikim û yekîtiya we pîroz dikim û Salgerda sihî ya Seydayê Cegerxwînê Nemir jî li vir bi dil û can bi bîr tînim û ji Xwedayê mezin bi hêvî ne sibe du sibe em pêk ve herin Kobanê û em herin Qamişlo û Dêrika Hemko û em şahiyana bigerînin. Belê gelek spas mamoste Seîd Gabarî hunermendê navdar tu bi me re amade bûyî li studyoyê zor spas. Spas bo derfeta we jî. Ser çavan.